شهر و پفچون د ناوبرا چکدارên rejîma Esed û çekdarên opozisyona Sûriyê li rojhilata Şama paytexta Sûriyê berdewam e. û balafirên rejîma Esed êrişên asmanî li ser wan deveran encam dide. Li gor rawangeha Sûrî ya mafê mirovan û hin çalakvanên opozisyona Sûriyê ku şer û pevçûn li navendeka leşkerî li bajarê Heresta yê Şamê rû dide û çekdarên rejîma Esed li wê navendê hatine dûrpêçkirin. Rawangeha Sûrî got ku hêzên asmanî yên rejîma Esed 12 êriş li ser Heresta encam dane û gelek ji xelkê sivîl bûna qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Ajansa DBA ya Almanî li gor jêderne nêzik ji çekdarên Esed ragihand hêzek mezin ji firqeya çaran ku bi hêzên taybet li Sûriyê tên askirin gihiştin derdora bajarê Heresta û li baxçeyên Rojhilat cih girtine. Li gor wê ajansê ku çekdarên Hersa Cumhurî û gelek barhilgerên leşkerî û li ser wan mûşekên zevî li derdora taxa Qelemun ji aliyê dosayda navdewletî bicih bûne. Herwiha hêzik ji çekdarên rejîmê û havalbendên wê li şaxê sêxuriya asmanî li Heresta hatine bicihkirin. Ew jî bi mebesta vekirina dûrpêçê li ser rêveberiya balhilgerên leşkerî an ku îdaret mirkebet el-eskerî li Herestayê. Ji aliyê xwe ve jêdernan ji opozisyona Sûriyê ragihand ku rejîma Esed hêzeke mezin ji eniyên derdora Hemayê û xota Şama paytexta Sûriyê vekşandine û berê wan hêzan dane bajarê Herestayê Şamê. Li gor rawangeha Sûrî ya mafê mirovan tevî şer û pevçûnên giran li derdora Herestayê rû dide lê çekdarên rejîma Esed nikarîn dûrpêçê li ser rêveberiya balhilgerên leşkerî li Herestayê vekin. û tevî rejîma Esed pêşketinek baş li parêzgeha Şamê bi dest xistiye lê hebûna wê di parêzgeha Rîf Dîmeşq de di metirsiyê de ye.